وەکو ئیرۆ بەریا 62 ساڵانە پرۆسەیە تعریبکردنا باژارê dêrêkê li Kurdistana Sûriyê ji aliyê rejîma Sûriyê dest pê kir. Li gorî biryareke fermî ji aliyê rejîmê bi armanca guhartina nav û dîmografiya deverê û wendakirina navên wê yên dîrokî. Di 24 heyva sisiyan sala 1957 û li gorî biryara hejmara 346 navê bajarê dêrik li Kurdistana Sûriyê bû El-Malikiyê li ser navê efserê rejîma Sûriyeyê bi navê Ednan El-Malikî. Lê guhertina navê bajarê dêrikê ne gavadawî bû. Ji ber piştî hatina rejîma Bees ji bo desthilatê Sûriyê navê gundên Kurdî ji çemê Feratê heta Efrînê hatin guhertin. Godêrik bû Malikiyê û girkêlegê bû Mebedê û serêkaniyê bû Rasil'Eyn û Kobanê bû Eynel Arab. Her wiha navê gelek bajar û bajarokên din yên Kurdî hatin guhertin. Lê tevê derbasbûna bi dehan sal li ser guhertina bajar û bajarok û gundên Kurdî li Sûriyê lê navên wan bajar û bajarok û gundan yên resel li ser zimanê xelkên Kurd li wan bajaran qut nebûye. Got ew navên Erebî bi tenê li destgehên fermî yên hikûmetê û belgehên fermî dihatin bikaranîn. Bajarê dêrik an ku dêrka Hemko li bakurê rojhilatê Sûriyê dikeve. Hejmara xelkên wê nêzîkî 75,000 kesî ye, lê hejmara xelkên wê wekû dever bigiştî digihe 300,000 kesî.